Destpêkê de fistiq her çend navê wî li nav bajarên Tirkiye û Bakur wek fistiqên Eyntabê jî were bilêvkirin jî lê van salên dawî fistiqên Sêrtê jî nav û dengê xwe li hemû cîhanê belav kiriye. Heger ku hûn fistiqan ji hevdu dernexin ez ê wiha bêjim, Fistiqên Sêrtê ji yê Eyntabê yanî ji yê Dîlokê hindek girtir e û her wisa hinekî jî sor e. Entabî heger tu ji Entabiya bipirsî dê bêjin ew de îja Sêrtî û fistiq. Lê tu ji Sêrtiya jî bipirsî dê bêjin bavo. Fistiq ji xwe fistiq ji xwe ê vê welatê ye. Lê belê her fistiqekî curekî wî xweşbûnekî wî yê dinê heye. Qasê ku min fehm kiriye tu jî fistiqfiroşekî. Ez di serî de bipirsim ev fistiq çima sor in ev fistiq çima spî ne? Neqelandî ne. Ev çawa ji darê ve dibe wisa ye. Niha fistiqê ku fistiqê Sêrtê ku ji hemû fistiqên Sêrtê ku ji dara vedibin. Bi vê rengê ne? Tabi. Neqelandê wisa ye, pêşiyê wisa ye. Darê ve. Aha. Ev ê ev ê ku ji darê ve dibin ev in temaşevanên hêja. Piştê ku dişûn. Dişû wisa şê dibe. Pekî çima rengê vî zer e Saîd û ê vî? Ha ev ya Eyntabê ye. Eyntabê ye. Temaşevanên hêja bila kekê Saîd ev vî. Hem xwe. Ha ha ha. Meha Remezanê qesûrê bi efû bikî. Ji xwe bi heneka kir. Min dizaniye ku tu navê bavê. Saîd ev bitim. Ku dibêjin kizwan. Girabetê qaşo ku digo quling çûne zozanan wela hêlûna xwe çêkirin li ser darê kizwanan. Kizwan ev kizwan e. Lê kizwan tê tamandin, tê aşîkirin ew dar dibe fisteq li vê derê. We dibînin fistiqê Sêrtê jî bi nav û deng e. Her diçe zêdetir dibe, her diçe baxçeyên wan zêdetir dibin, her diçe Sêrt di vî warê de pêşketîtir dibe. Her tişt min behs kir. Îja tiştekî din jî hingivînê herî baş. Qereqoan e. Petekoya mêşê çêkiriye. Hafîf tê de şekir heye yanî. Bi ne bêşekir e. Yanî petekoya me yê bêşekirê wî jî heye. Ha wisa wê jî nîşa te bike. Yê di bêşekir jî ev hema ji reng û wecihê wî jî diyar e. Saîd ku hingivek gelek xweş e. Tu dikarî tam bikî? Em nikarî tam bikî. Tamkirin yasax e. Êvar e.